Gotineke pêşiyan heye dibê ancax çengekî ax çavê mirovan têr bike. Ango çavê mirovan ji malê dinyayê têr nabe. Pêşiyan dîsa wekî her car rast gotine. Îcar divê li ser vê meseleyê meseleyeke Feqiyê Teyran jî heye. Dibê rojekî Feqiyê Teyran ji Zozana da tê ber bi Cizîrê ve diçe. Fileyekî rastî wî tê navê wî Tûma ye. Tûma ji Feqî re dibêje min jî bi xwe re bibe. Feqî dibêje na. Tu mêrikê fileyî ez jî feqîyê mislimanan me. Nabe ku em hevaltiyê bi hev re bikin. Tûma lê israr dike. Dibê ku ez bi te re neyêm ew misliman zirarê bidin min. Feqî dibê heyra ku ez te bibim tê paşê xiyanetê bi min re bikî. Tûma dibê bi soz ez îxanetê bi te re nakim. Feqî xwe ji destê wî xelas nake û dibê, De were, ez ê te bibim lê tu paşê xayîntiyê bi min re nekî ha. Û dikevin rê ber bi Cizîrê ve dimeşin. Hê wê çaxê navê Feqî nebûbû Feqîyê Teyran, jê re digotin Feqe Mihemedê Ertûşî. Xelqê wî welatê sax Feqî Mihemed nas dikirin û pir kêfa wan jê re dihat. Diçûn kîjan gundî pir qedir didanê kê. Îcar divê çawa ew kêfa wan ji Feqî Mihemed re dihat, wisan jî kêfa wan ji Tûma re nedat û teva jî wî nas dikirin. Ji ber ku Tûma şal û şapika çêdikir û difirot. Dibê biçûna kê derê xelk ji ber wî radibûn ber bi Feqî ve dihatin. Wî dawetî mala xwe dikirin, qedrekî pir didanê. Îcar gava çav bi tûma jî diketin, berî didanê, pê re dixeyidin û digotin, Çi îş û karê te bi vî filêhanê re heye? Bira ew neyê. Feqî jî vê gotina wan qebûl nedikir û digot, Ya ew ê jî were ya jî ez jî nayêm. Dibê li çend ciya xwestin ku lêxin, Feqî nehişt. Xwestin berî bidinê, Feqî nehişt. Xwestin wî ji Feqî biqetînin, Feqî vê jî qebûl nekir. Xwestin wî bikujin, Feqî nehişt. Wî parast, wî muhafize kir. Kurtê meselê bi rê de di vê rêwîtiya wan de Feqî pir qencî pê re kir. Dibê ê pê bi rê de çûn betilîn. Feqî got, Em li binê vê dara hanê rûnên, bîna xwe bidin, xwarina xwe bixwin û em ê paşê herin. Dibê li binê siya darê rûniştin ku nanê xwe bixwin. Du heb teyrik li ser serê darê bi hev re xeber dan. Dema xeber dan Feqî keniya. Tûma got tu çima dikenî? Feqî got ji xwe ez dikenim. Tûma got ma meriv ji xwe dikene? Bawer ke tiştekî di vî kenê te de heye. Feqî kir û nekir xwe ji destê wî xelas nekir û got, Heyra ez ê ji te re bêjim, lê berî ku ez bêjim gere tu soz bidî min ku tu vî sirrê min ji tu kesekî re nebêjî. Tûma got, Bi soz, bi bext ez ji kesî re nabêjim. Feqî got. Ez bi zimanê teyra zanim. Evan teyra ji hev re dibêjin, ev feqî Hewqas qencî bi vî filê hanê re dike, ew ê dawiya dawî pê re xayîntiyê bike. Dibê Tûma got bi Xwedê ez bi te re xayîntiyê nakim. Feqî got de ez nizanim, wayê teyrik wisa dibêjin. Ku em nemirin em ê bibînin. Tûma jî got, Bawer bike ez xayîntiyê nakim, tê bibînî û dibê rabûn ketin rê ber bi Cizîrê ve meşiyan. Dibê dema gihîştin Cizîrê, Feqî jê re got, De here, îdî hevaltiya min û te qediya. Tu here rêya xwe, ez jî herim rêya xwe. Û ji hev qetiyan. Feqî çû Hicra camîkî nava Feqiya û Tûma jî berê xwe da dêrê ber bi dêrê ve meşiya. Divê dema Tûma çû hewşa dêrê dîna xwe dayê ku wayê xelq li hevdû diçin û tên. Divê pirsî got xêr e, çima wisa xelq levdû diçe tê? Gotin belê xêr e. Gotin remildara remil avêtine. Gotine di vî çemê de xizneyeke pir mezin heye. Îcar dibê ji mîr re bûye meraq. Li xiznê digere. Bi qanda deh qatê xiznê jî lê mesref kiriye ji bo wê derxeyne. Emelê wî, xulamê wî bi şev û bi roj vî çemê dikolin da ku xiznê derxin lê mixabin hê jî dernexistine. Dibê feqe kete bîra tûma û di cî de xayîn geriya. Berê xwe da qesra mîr. Dibê çû ber derê qesrê. Dergevana gotin te xêr e, tu hatî çi? Dibê got ez dixwazim mîr bibînin. Got çima? Got ez dizanim xizne di kê der de ye. Li ser vê gotina wî, wî birin hizûra mîr. Ji mîr re got, Mîrê min, ez dizanim kî dikare xiznê derxe. Mîr got, Kî dikare xiznê derxe? Got feqîkî heye, xwediyê keş û kerameta ye. Min pê re hevaltî kiriye, ez dizanim. Bi teyra re xeber dide, bi zimanê wan dizane mîrê min. Mîr got, Ka ew feqî li kê dere? Got mîrê min, çûye hicrekî nava feqiya. Dibe wê demê li Cizîrê 366 camî hebûn. Her camîkî jî hucreka wî hebû. Mîr rabû di qasida şand got herin feqî li kê derê be li kîja hucreyê be wî bibînin û weynin ba min. Îcar dibe lê geriyan hetanî wî dîtin. Jê re gotin mîr gazî te dike û wî anîn huzûra mîr. Tûma jî ji tirsa feqî Xwe di ciyekî de veşartiye da ku feqî wî nebîne. Mîr got, Feqiyê delal tu bi xêr hatî û mesela xwe û xiznê ji serî heta binî jê re got û got, Ma tu dibêjî ev xizne di kê der de ye? Feqî got, Ma ez rebenê Xwedê çi zanim ku di kê der de ye? Ez ji hicrê dernayêm derve. Di nava feqiya da me. Karê min xwendin e. Ka ez ê çawa bizanibim ku di kê der de ye? Mîr jê bawer kir, got de madem tu nizanî here oxir beştera. Feqî çû. Mîr hate bal Tûma jê re got ka te digot zane. Tu çima derewa dikî? Tûma got mîrê min, wî bernede. Gazîkê bira were. Welleh dizane. Hinekî îkrama wî bike, hinek xwarin marinê xweş bidê ew ê bêje. Mîr ji xulamên xwe re got zû gazî kinê. Di vê gazî kirinê wî anîn. Vê carê xwarineka xweş amade kirin û danê kê. Mîr got, Xizne di kê der de ye? Ka bi xêra xwe ji min re bêje. Dîsa feqî got, Mîrê min! Ka ez rebenê Xwedê ji kê der dizanim ku di kê der de ye? Bawer ke ku min bizanibana min ê ji te re bigotana. Dîsa mîr bawer kir û feqî çû. Dîsa hat ba Tûma û jê re got, Ka te digot dizane? Tûma got mîrê min, wî ber nede, welleh tu wî berdî ew ê here û hew tê. Got vê carê wî têxe hepsê ew ê li xwe deyne. Mîr şand wî anîn û wî kirin hepsê. De îca dibê feqî wexta ku kete hepsê di wê derê dest bi perwerde û tedrîsatê kir. Divê hepsiya li dora xwe civand û elîfbêtka çê kir da wan û dersa wan da wan hînî xwendin û li mêj û Quranê kir. Dibê çend roj lê ketin mîr şand pey got Feqî ka ji min re bêje xizne di kê der de ye? Feqî got Ez rebenê Xwedê ji kê der dizanim xizne di kê der de ye? Mîr wî berda û çû. Hate ba Tûma û cê re got Bawer ke ez ê vê carê te ceza bikim. Wa nizane Nexwe tu ne wisa dibêjî. Tûma got, Mîrê min, wî ber nede. Wî hepsê kiriye weka mekteb. Wî têxe hucreka bi tenê. Ew ê mecbûr bibe û ji te re bêje. Û dibê ku xwarin û vexwarinê jî bi qasî ku hema nemire wisa binê zêde nedinê kê birçî bimîne ew ê bibêje. Divê mîr ferman da got wisa bikin. Divê vê carê wî xistin hucreyeka bi tenê û xwarin û vexwarinê jî hema bi qasî ku nemire dibê danêkê. Çendekî jî divê dûr de ma. Îja dibê feqîkê hevalê wî hebû her roj bi dizî jê re hinek xwarin tanî û di pacê de dida feqî. Bi vî haweyê jî deh roj derbas bûn. Mîr şand feqî anî huzûra xwe. Tûma jî ji oda xwe li wan dinêre. Mîr dîsa jê pirsî, got ez nizanim. Mîr jê bawer kir ku nizane û got here oxir beştere. Feqî çû. Mîr hate ba Tûma, Tûma jê re got mîrê min, wî bernede, welle hîlekî di vî îşê de heye, miheqeq hinek bi dizî xwarinê didinê, lewra halê wî ne halê birçiya bû. Wî dîsa têxe hucreyeka bi tenê û du heb nobedarê fileh deyne deyne berê, bira hay jê hebin, kes xwarinê nedê kê ew ê mecbûr bimîne û bêje. Divê mîr jê re got, Bawer ke îcar ku nebêje ez ê serê te jê bikim. Got îcar ku negot serê min jê ke. Mîr ferman kir ku wî bigirin têxin hucra tenê û du nobedarê file deynin berê bira nobeta wî bigirin da kes xwarinê nedê kê. Divê çûn wî girtin, xistin hucreyeka bi tenê û du heb nobedarê fileh danîn ber serê wî. Dibê îcar wî feqî hevalî wî çewa cê ra nan anî wî girtin û wî xistin hepsê. Ev girtina han û van bûyeran di nava xelqê de bela bûn. Misilman pir pê aciz bûn. Gotin heyran, mîr bi xebera yekî file dike. Feqîkî me ji xwe xistibû hepsê, ew ne bes bû yekî me yê din jî girt, xist hepsê. Bawer ke ev tev ji bin serê fila dertê û rabûn filekî li kur dîtin lê xistin. Dibê di doya li vir danîn xwarê, siseya li wir danîn xwarê, çara li dera hanê danîn xwarê. Îcar vê carê file gihîştin hev, çûn ba mîr. Gotin mîrê min, misliman wan qela me anî, heyra feqiyê wan berde, welleh ku wiha bidome heb ji me nahêlin. Îcar dibê mîr rabû şand dû feqî û wî feqiyê din jî berda. Dibê feqî ji birçîna ji hal ketibû. Dibê ji feqî re got, Xizne di kê derdaye, ji min re bêje. Dibê feqî got, Mîrê min, ez ê ji te re bêjim, lê belê hinek şertê min hene. Mîr got, Tu çi şertî bêjî min qebûl e. Dibê feqî jê re got, Ji îro pê de di karê lêgerîna xizneyê de ew ê feqî bixebtin û em ê her roj rojana wan ango yewmiya wan bidin wan. Dibê a duduyan jî dibê her roj gerekî tu sed dewarî serjê bikî, goştê wî bidî feqî û feqîra û tiştê wan ê di jî bavê jî devê çem ew ê teyr û tirûd werin serê ji xwe re bixwin. Îca dibê xeber şandin ji feqiyan re û gotin ji îro pê de her kes bira bêr qazme û kulingê xwe weyne di karê lêgerîna xiznê de bixebite û heqê xwe bigire. Dibe îca kêf û şahiyeka wisa kete nava feqiya û rakirin bêr û qazmê xwe û hatin xebatê. Her roj tên qasekî dixebitin, feqiyê teyra ji wan re dibe bes îcar ji xwe re dewr û dersê xwe bixweynin. Û karê wan wiha ye, qasekî dixebitin û rûdinên dixweynin. Dema xwarinê hazir dibe xwarina xwe dixwin û ku dibe êvar heqê xwe distînin û diçin hicirkê xwe. Îcarê dibe her roj sed dewar jî serjê dikin, goştê wî li feqî û feqîra bela dikin û hûr û pizûr û bermayiyê wan jî davêjin devê çem û teyr dikişin serê, ref bi ref tênê serê. Divê xeberê didin hev, ji hevdû re dibêjin feqiyê teyra ziyafetek daye û ji bo me daye û ji bo ku em têr bixwin jê û jê re ciyê xiznê bibêjin. Lê belê divê mezinê teyra dibê fermanekî derxistiye gotiye heta hebek teyr bimîne. Ku neyê ser ziyafetê dibê gerekî cihê xiznê kes jê re nebêje. Bêyî emrê min ti kes ji we cihê xiznê jê re nebêje. Îca dibê bi roja ev rewşa han divê dewam kir, feqî tên, qasekî dixebitin, rûdinên, ders û dewrê xwe dixweynin, wexta xwarinê tê xwarina xwe dixwin û dibe êvar rojana xwe heqê xwe distînin û diçin malê. Û teyr jî ref bi ref tên ser xwarinê û ji xwe re xwarina xwe dixwin. Feqî jî dibê li teyra guhdarî dike bê ka jê re cihê xiznê nabêjin gelo. Dibê rojekî teyrikekî teyrikeke têjik ji diya xwe re dibêje dayo divê bawer ke ez ê îro cihê xiznê jê re bêjim. Diya wê dibêje heyra mezinê me gotiye nebêjin welle tu bêjî ew ê me ceza bike. Dibê got bawer ke ez ê bêjim îdî bes e. Oç feqî re got. Bi serê tavê re ez ê hêk bikim. Ez li ser kîjan kevirî hêk bikim xizne di binê wî kevirê de ye. Dibê roja dinê bi serê tavê re feqî bala xwe dayê wê teyrika biçûk li ser kevirekî hêk kir. Gazî mîr kir got mîrê min xizne di binê vî kevirê de ye û lê xistin wê derê kolan xiznê derxistin. Îcar bi bara zêr derketin. Dibê mîr ji feqî re got, Tu çiqas dixwazî ez ê bidim te, dixwazî bira tev ji te re be. Dibê feqî got, Ez bi qasî giraniya serê wî filê ku di bin çadirê de ye û tu pê dişêwirî dixwazim. Divê mîr got, Tu ji kur dizanî ku di binê çadirê de ye? Feqî got, Tu dev jê berde, ez bi qasî giraniya serê wî dixwazim. Divê mîr gazî kirê got tûma, divê tûma hat û mîr şûr avête serê wî û serê wî jê kir. Îcar divê serê tûma danîn alîkî mîzanê û aliyê din jî zêra xistinê. Lê çiqa zêr danîn serê jî dîsa serê tûma girantir hat. Hingî wan zêra davêt serê, serê tûma ji cihê xwe ranedibû. Dibê îja feqî rakire çengekî ax û avête ser çavê tûma, dibê hê teze dibê serê wî rabû û mêzîn bû wekî hev. Îja dibê feqî got, Mîrê min, got ez ne zêrê te dixwazim û ne jî tişkî dixwazim, dibê min xwest ku ez bi vêya hînî we bikim ku çavê mirovan, Ancax ji çengekî ax têr bibe, çavê mirovan ku ne bi axê be bi tiştekî dinê têr nabe. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.